Li Tirkiye pêşniyaziyasaya ku ji aliyê Partiya Desthilatdar AK Parti û şîrikê wê MHP hatiye amadekirin, yasaya medya civakî û malperên înternetê yên çepemeniyê ku ji çil xalan pêk têm li Parlamentoya Tirkiye di Lijneya Edaletê de hate qebûlkirin. Di vê pêşniyaziyasaya çil xalî de ji bo kes û rojnamegerên ku sûcê bi qestî zanyariyên ku gel pê bixape û manîpule bike belav bike kiribin, ji salekî heta 4 salan cezayê hepsê tê xwestin. Desthilat dibêje ku bi vê yasayê ew dixwazin pêşiya nûçeyên derev û dezenformasyonê bikirin. Lê li gorî serokê Komeleya Rojnamewanên Nûjen Çêgedê Can Güler Yüzlü ku ev bi rojana de parlamentoyê de wê rewşê dişopîne, ev yasaya medyayê bi sê armancan hatiye amadekirin û tê xwastin medya temamî bê kontrol kirin. Teklif kapsam olarak 3 temel konuyu içermekte. Pêşniyarnameya yasayê de esasê xwe de li ser sê mijaran hatiye amadekirin. Berî her tiştî hikûmet dixwaze bi vê yasayê karta çapemeniyê kontrol bike û tenê bide layenên xwe. Armanca duyemîn jî ew e ku hikûmet nûçe an jî agahiya ku li ser înternetê ji bo xwe rast nebîne dê asteng bike û kesê ev agahî par vekirî jî heta 4 salan dê siza bike. Dawiya dawî beriya hilbijartinan ji bo ku gel li ser medya civakî bertekên xwe nîşan nede û ji bûyeran agahdar nebe, ev yasa tê amadekirin da ku medya bi temamî bê kontrol kirin. Beramberî wê yekê rojnamewanên nêzîkî hikûmetê jî dibêjin her çi qas yasayeke tewlîhev be jî di eslê xwe de yasa ji bo medyayên herêmî û malperên înternetê sûd bexşe. Bu vurgu iletişim başkanlığının ev bi salan bû Serokkomar Erdoğan digot lazim e dijî dezenformasyonê li ser medya civakî ve rastinek bê kirin. Belê rast e hin tevlihevî hene. Lê belê bi vê yasayê medya înternetê û medya herêmî dêwarê aborî da dejdaha reklamên hikûmetê sûd werbigire. Her wiha bi vê yasayê pêşiya nûçeyên ku gel dixapîne jî dê bêgirtin. Her wiha li gorî raporta Enstitûya Karûbarên Rojnamegeriyê yên Reutersê ya sala 2022yan di nava 46 welatên ku herî zêde medya civakî û înternetê bikaranîn têm, herî zêde li Tirkiye rojnamewan ji ber enflasyon, zextên siyasî, rewşa der asayiya aborî û kiryarên hikûmetê zirar dibin. û diwarê darayî de rewşa rojnamewanên li Tirkiyê cihê metirsiyê ye. Vural erişmiş. Kurdistan 24, Ankara. %65 diye açıklatarak hem de